Îsal meha rojiya Remezanê di demekê tê ku şer û pevçûn gelekî dûrî bajarê Serêkaniyê ketiye û ev yek bandora wê li ser tevgera xelkê bajar û gundewarê wê bi awayekî pozîtîf tê xwanêkirin û rewşa kirîn û firotinê geştir bûye. Lê her tişt buha ye û gelek pêdevî li bazara Serêkaniyê tune ye. Ew iqtisada alemê yanî cem xelkê tune kanibe ew imkaniyatê hanê pê bide. Yanî goşt buha bûye, mewadê simanê buha bûye, xudra buha bûye. Alem bi hace tişt mutewefir e, pir e. Sûk tije yî, dagirtî yî, tu her kîja mehellê tu çi bixwaz heye. Giş mewcûd e. Welakin esar gelekî buha ye. Erbahê xwe hinkî kêm bike ji bo milet feqîr e ew jî hinkî erêyek bîdaet buha ye jî welakin ew jî musaedak ji wan û bîdaetê xwe gelekî buha nekin. Yanî hinkî esarê xwe daxînin musaeda feqîran bikin. Rojiya îsal gelekî xweş e. Tevî ku hin xelk ne bi rojî ne, lê beramberî salên dîtir baştir e ku şer tune ye û elektrîk bi saetên dirêj li bajar heye. Her wiha nûçeyên rizgarkirina gundewarên herêmê rojane li kolanên bajêr tên belavkirin. Nexasim piştî rizgarkirina Girê Spî ji aliyê Serê Kaniyê û Kobanê ve û vegera gelek Kobaniyan ji bo bajarê xwe. Em dibînin rojî baş e yanî adî ye. A di da bihabûn heye yanî bihabûn muwaselat kirê yê ev umûrê hanê giş yanî giş ser matin tê hesibandin. Xwedê roja îsal ana haliyan baştir ji salê çînê. Salê çînê herb bû û mentiqe giş yanî wedayê wê mikerkeb bû. Anha em dibînin baştir e wilo heyatek adî ye. Guwerê bimînin baş e gelkî baş e. Remezan her sal mêvan e li ser xelkê û di her mercî de xelk wî pêşwazî dikin. Lê ev pêşwazî xweştir e dema ku serkeftin û aramî li deverê hebe. Azad Waşûkanî Orient News, Serêkaniyê.